Temaşevanên hêja, dîsa em bi we re ne ji Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi hevpeyvîneke taybet bi rêveberê giştî yên ewlekariyê yan ku asayîşa ku li Efrînê ye. Gelek mijar em ê tê de giftûgo bikin. Yek ji wan mijara ew e, ewlekariya Efrînê çawa ye ya duduwa jî mijara koçberên Efrînê li Bakurê Rojhilatê Sûriyê û li Eşrefiyê û Şêx Meqsûdê, mijara girtiyên Kurd yên siyasî jî û gelo Kî kontrol dike ser erda Efrînê? Em ê wê jî nas bikin bi hevpeyvîna xwe ya taybet re bi birêz Suraqa. Destpêkê, em xêrhatina te dikin birêz Suraqa ku te ev derfet da me da ku em giftugo bikin van mijara tevî bi we re. Di destpêkê de birêz Suraqa, rewşa ewlehî li Efrînê û gundên wê çawe ye? Bismillahirrahmanirrahim. Ewelen, nihne الان fi. Bi navê Xwedayê mezin Em niha li herêma Efrînê ne. Me berî du mehan dest pê kir ku ji aliyê ewlehiya giştî ve herêmê kontrol bikin. Dest bi avakirina beş û dezgehên ewlehiyê hat kirin. Ji bo ku ewlehiya herêmê kontrol bikin û welatiyên sivîl ên li bajêr biparêzin. Gelo rast a komên Artêşa Niştimanî ji Efrînê û gundewarê wê vekişiyana? Ewlehiya giştî derbasî hemû gundên Efrînê bûye? Ewlehiya giştî helbet derbasî hemû gundên li bajarê Efrînê bûye. Di derbarê Wezareta Parastinê de girêdayê komên çekdar e. Ji aliyê Wezîrê Parastinê ve hatiye ragihandin ku komên çekdar an jî hêzên girêdayî Wezareta Parastinê divê vegerin baregehên xwe yên li Efrînê û derveyê Efrînê ango bi giştî Sûriyê. Hejmara Kurd hîn di zindanan de ne, mîna zindanên Erraî û Efrîn. Gelo ew ê di demeke nêz de bên berdan? نحن بالنسبة للمعتقلين الموجودين. Em ji bo girtiyên li hemû girtîgehan bi giştî li wan dinêrin û em hewl didin ku girtiyên di hemû girtîgehan de azad bikin. Bi izna Xwedê. Çi li Raî be çi li Efrînê. Li Efrînê tenê hinek girtî mane ku ji bo wan rêkarên dadwerî hene. Ango girtiyên ku ji ber sedemên siyasî hatine girtin nemane. Yên ku hene sûcdarên tawankar in an jî ne tawankar in û tiştek kirine. أو غير جنائي ارتكب فعل ما. بعض النازحين الموجودين حاليا في عفرين بأثناء. Hin koçber yên ku niha li Efrînê ne, dema ku vegeriyan malên xwe, kelûpelên wan hatin dizîn û talankirin û pere ji xwedanê malê dihat xwestin da ku yên di malê de derkevin. Plan heye ku hûn rê li ber van binpêkirinan bigirin? هذه الإجراءات أو الانتهاكات التي حصلت وتحصل؟ بالطبع نحن من لما دخلنا سمعنا في هيك قصص. Helbet dema ku em hatin me li çîrokên wiha guhdarî kir û em li pey ketin. Em niha welatiyan ber bi saziya dadwerî ve dişînin ku karê wê vegerandina malên welatiyan e. Di dawiyê de kesên ku li wir dijîn dibêjin ku wan mal çak kirin. Lewma ez bi rengekî din bi wan re diaxivim û dibêjim ku tu li vê malê ji bo demekê rûniştî û divê tu malê vegerînî xwediyên wê û tu vegerî mala xwe ya ku ji aliyê rejîma nemayî ve hatibû dagirkirin. Di derbarê vegera koçberan de, ev li ser hinek mirovekê ku mal û milkê wî heye dimîne. Yê ku mala wî baş e dikare di demekî kurt de vegere, lê yê ku mala wî wêran bûye divê bisekine heta ku çareseriyekê bibîne, weke avakirina konekê û avakirina malekê li warê xwe. Her kes dilxweş e ku vegere welat û li xerîbiyê nemîne. هناك معلومات بأن. Agahî hene ku hinek malbatên penaber yên ku li Efrînê dimînin bi karwaneke giştî piştî cejnê ji Efrînê derkevin. Ev planeke we heye? هلا بالوضع الطبيعي في كثير من العوائل. Bi awayekî asayî gelek malbat vegeriyane malên xwe yên saxlem. Li hinek malbat mane ji ber ku zarokên wan di dibistanan de ne yan jî tiştên wan hene yan jî malên wan wêran bûne. Ew disekinin heta ku havîn an jî bihar dest pê bike, da ku dema perwerdeyê bi dawî bibe û ew vegerin cihê xwe. Bi vî awayî zarokên wan sala xwendinê winda nakin. Helbet bi bidawîbûna dibistanan re hemû malbat dê bi dilxwazî vegerin warên xwe. Em tiştekî wiha naxwazin û derketina bi rêwîtiyeke temam tune ye lê mirov bi dilxwazî vedigerin. Ango her kes vedigere mala xwe. Yani kul insan ebde yerce ale beytu. Li gorî amar yan belgeyên wa, hejmara penaberan li Efrînê li gel we heye? Hejmar hene lê ez bi temamî ji wan ne agahdar im. Lê ez pêşbînî dikim ku nêzîkî 600,000 kesî li herêma Efrînê hebûn, ku helbet Efrîn û navçeyên derdora wê jî li xwe digire. هناك حوالي أو إلى الآن هناك حوالي 17 قرية. Heya niha nêzî 17 gund hene ku qedexeya xelkê wê vegerin malên xwe li wan gundan. Derbarê van gundan plan heye ku ew malbat karibin vegerin malên xwe û qedexe bê rakirin? العوائل إلى منازلها ورفع الحظر. هلا بالتأكيد ما في. Bêguman qedexe li ser tu kesî nîne ku vegere mala xwe yan jî gundê xwe. Dema hûn dibêjin 17 gund qedexe ne ku xelkê wan lê bijîn, ez dibêjim ev tişt tune ye. Li herêma Efrînê ku 360 an 366 gund lê hene, hemû akincî ne. Ji bilî welatiyên me yên li herêma Helebê. Ango ne hemû gund bi temamî, lê hin ji wan li herêma Helebê ne ji ber şer an jî koçberiyê yan jî kar. Lê dema vedigerin herêmê, ew mijara malên xwe bi rêya dadgehê dişopînin û em dê mafan bi dest bixin û li xwediyên wan vegerînin ku Xwedê got erê. Derbarê taxên Kurdî li Helebê, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, danûstandin yan rêkeftin di navbera we û Hesedê de hene? بالنسبة للأحياء Di derbarê taxên li Helebê, Şêx Meqsûd Eşrefiyê, em hewl didin ku xalên lihevkirina ku li gel Serokkomarê Sûriyê Birêz Ehmed Şer'ê çêbû bi cih bînin. Da ku pirsgirêka Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çareser bikin. Lê ev kar û xebat jê re pêwîst e û û qonax ne hêsan e ji bo bicîkanîna xalan. Lê bi alîkariya Xwedê ev pirsgirêk di rojên pêş de wê werin çareserkirin. في الأيام القريبة راح تنحل هاي الأمور. إذا ملف Nexwe dosya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di nava dosya rêkeftina Birêz Ehmed el-Şer'a û Birêz Mezlûm Ebdê de ye ku Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî tê de ye? بشكل عام Bi giştî em wekî hikûmeta Sûriyê hemû axa Sûriyê di nava lihevkirinên ku pêk tên de be. Bi rastî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de ne û ew jî di nava lihevkirinê de ne. Ji ber ku lihevkirin li ser cihên ku Hesed de lê ne çêbûye, ne li ser Helepan Rojhilatê Firatê. هل سيكون هناك تنازلات؟ Gelo wê destberdan ji aliyê Hesedê yan hikûmeta Sûriyê ve derbarê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hebe? الشيخ مقصود والأشرفية؟ هلا بالطبع انه تشكل Komîteyek ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk û komîteyeke erkdar ji aliyê hikûmetê ve hat avakirin û ew li ser vê mijarê dixebitin. Ji ber wê bi rastî em dê bigihîjin lihevkirinekê li ser Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û Rojhilatê Firatê. Em bi ciddî kar dikin da ku gelê xwe ji hemû pêkhateyan rizgar bikin, da ku em bikaribin xwînrijandinê li ser axa Sûriyê bi giştî rawestînin. وماذا عن القاطنين أو Derbarê xelkê Efrînê yên koçber ku li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dimînin, her wiha li gelek deverên dîtir û kampên Bakur û Rojhilatên Sûriyê ne. Vegerek bi plan ji bo wan heye? عودة مخطط لها؟ هلا نحن نعمل على تسهيل Em hewl didin ku karê vegera welatiyên xwe yên Kurd û Ereb ji bo gund û warên wan hêsan bikin. Li erkê me yê bingehîn parastina ewlehî û selametiya wan li herêmê ye, da ku mirov dest bi vegera welat bikin. Dema ku ewlehî û aştî li welat belav bibe, bêguman hemû xelk wê vegerin û dê li herêmê bijîn. Tiştek ji mal û welat hêjatir û giranbihatir nîne. Mirov li herêm û li mala xwe bijî. Ji wî çêtir e ku li devereke din bijî. Bi taybetî ji ber ku şer 14 salan li Sûriyê domand û gelê Sûriyê pir westiyaye. Hemû gelê Sûriyê xwe gorî kir û fedakarî kir. Armanca me ya sereke rûxandina rejîma nemayî bû û rejîm jî hat rûxandin. Niha em dixebitin ku hikûmetekê ku Sûriyê ber bi ewlehî û aştiyê ve bibe ava bikin. Ev xewna me ye û ya her keseke Sûrî ye jî. Seyid Suraqa, hel hunake ey. Birêz Suraqa, Garantî heye ji bo malbatên Kurd yên Efrînî ku ji Bakur û Rojhilatê Sûriyê vegerin malên xwe bê ku rastî binpêkirinan bên. Helbet dema ku ewlehiya giştî li herêmê belav bû li navçeyên weke Şiyê, Şera, Mabata û Bilbilê û Rac û Cindirêsê û Efrînê hat bicîkirin, berpirsên beşan Hejmarên têkiliyê ji berpirsên beşan an berpirsên gilînameyan re şandin ku ew gilînameyan wergirin an jî dema tiştekî awarte çêbibe em dewriyeyan ber bi cih ve dişînin da ku em ewlehiya herêmê û ewlehiya civak an jî sivîlan ku li wê herêmê dijîn biparêzin. Her kesê ku dixwaze vegere mala xwe, ev veger dê bi dilxwazî be û em dê hemû hewla xwe bidin ji bo ku em welatiyên xwe ewle bikin û ew vegerin û li malên xwe rûnin û jiyana xwe û xwendina xwe bidomînin. Nexwe karwanê koçberan ji herêmên Hesedê ber bi Efrînê ve tune ne. Ez ji vê mijarê ne haydar im. Dibe ku ev kar ji komîteya ku bi Hêzên Sûriya Demokratîk re danûstandinê dike re hatibe dayîn. Lê gelek welatiyên me bi dilxwazî vedigerin. Bêyî karwan û rêzekarvanên mezin. Gelek kesan têkilî bi min re danîn û me ji wan re got ku vegerin. Û heta hin kesan malên xwe jî wergirtin. Lê tenê demekê dixwaze heta ku ewlehî li herêmê cîgir dibe. Derbarê girtiyên Kurd li Efrînê, yên li Efrînê û derveyê wê hatine girtin, bi hatina cejnê re serbestberdanek nêzîk ji bo wan heye? Em hewl didin ku di demekî herî nêzîk de hemû girtiyên li ser axa Sûriyê bi alîkariya Xwedê azad bikin. Derbarê taxên Kurdî Şêx Mexsûd û Eşrefiyê, danûstandin yan rêkeftin di navbera we û HSD'ê de derbarê van dosyeyan heye? Helbet min hinekî berê jî got ku komîteyek hat avakirin ji bo gihîştina lihevkirinekê yan jî bicîhanîna lihevkirina ku li Şamê pêk hat. Nexwe di rêkeftina Dîmeşqê de taxên Kurdî, Eşrefiyê û Şêx Meqsûd jî hebûn. Lihevkirina li Şamê hemû taxên ku di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de ne li xwe digire. تم توثيق العديد من الانتهاكات ومنها قطع الاشجار من قبل. Gelek binpêkirin hatine belgekirin weke birîna daran ji hêla malbat û kesên li Efrînê dijîn û ziyanên mezin hene. Berhemên xelkê deverê têk çû. Tu dizanê giringiya zeytûnan ji bo xelkê Efrînê çi ye? Çi bergirî der heqê wan kesên ku binpêkirinan dikin hene? إجراء بحق هؤلاء الأشخاص الذين يرتكبون هذه الانتهاكات. بالطبع نحن من لما بدأنا في. Dema me dest bi belavbûna li herêmê kir û dema ku Serok Ehmed Şer'e serdana herêma Efrînê kir, Hin gazin ji welatiyan li ser birîna daran hebûn. Rabû me ferman li hemû xalên kontrolê di derheqê her kesê ku daran dibire de belav kirin. Me dest bi şandina dewriyeyan kir û me hejmar li gundan belav kirin. Da ku eger ew tiştekî wiha bibînin, yekser dewriye yan jî nêzîktirîn beşa berpirsyar agahdar bikin, da ku ber bi herêman ve biçin û kesên ku daran dibirin bigirin û ceza jî bikin. Ferman li hemû beşan hat belavkirin ku kesê darekê dibire divê 20 daran li şûna wan biçîne û kesê ku deh daran dibire Divê 200 daran li dewsa wê biçîne, da ku em kesk û şînkatiya li herêma Efrînê û çiyayên wê vegerînin. مع دخولكم الى عفرين وقراها. Bi derbasbûna we ji Efrînê û gundên wê re aramiyek ji hêla xelkê deverê hebû ku we heta astekê ewlehî çêbibê tevî ku dem jê re divê ku demê berê bê derbaskirin. Nameya we ji bo xelkê Efrînê derbarê aramî û ewlehiyê çi ye? الآن تستطيعون إرسالها إلى أهالي عفرين بما يخص الأمن والاستقرار بعفرين. والله أنا بتمنى. Ez hêvîdar im ku xelkê me li Efrînê, em zarên wan in û em dixebitin ku ewlehiya wan kontrol bikin û ewlehî û parastina wan û ewlehiya her kesê ku li Sûriyê an li Efrînê bi taybetî dijî, biparêzin. Ji ber ku erka me Efrîn e û erka birayên me yên din jî parêzgehên din in. Bi alîkariya Xwedê em soz didin xelkê xwe ku em ê hewl bidin ji bo parastina ewlehî û selametiya wan. هل هناك اجراء او ربما. Gelo plan heye ku ciwanên Efrînê tevlî hêzên ewlehiya giştî bibin ji ber ku ew xelkê deverê ne? Di derbarê xelk û ciwanên me yên li Efrînê de, ew welatiyên Sûriyê ne û mafê wan weke her welatiyekî Sûrî heye ku xwe ji bo ewlehiya giştî, Wezareta Karên Navxwe û Wezareta Parastinê berbijêr bikin. Ew welatiyê Sûriyê ne û mafê wan heye weke her welatiyekî an jî her pêkhateyekî li ser axa Sûriyê. هل هناك أي رسالة؟ Birêz, tu dixwazî nameyekê ji xelkê Efrînê û Kurdê Efrînê re bişînî? Em ji xelkê xwe yê li Efrînê re peyamê dişînin ku em ti hewlê naxin nava rê ji bo ku ewlehî û aramiyê ji wan re li herêmê pêk bînin û em ji xelkê xwe daxwaz dikin ku li gel me bin û em ê ji wan re mertal bin ji bo parastina wan ji her gefa ku jiyana wan ditirsîne û dixe metirsiyê ku derbasî herêmê bibe an jî derbasî jiyana her welatiyekê Sûrî ku li ser axa Sûriyê dijî. Birêz Suraqa Ebû Ehmed, Rêveberê Ewlehiya Giştî li Efrîn û gundewarê Bakurê Helebê, spas ji bo dema te. Xêr hatin ser çavan.